Li demjimêr duyî nîvroya evro kurekê temen heşt sal piştî ku ketiye di vê hewzê de bavî pêkol kirin xilas biket mixabinî ve her du pêk ve xendiqîn dîfra mamê wî hate ku ewana rizgar biket ew jî xendiqî û her sêya giyanê xwe ji dest dan. Ev rûdane li demjimêr duyî nîvroya evro kevî. Piştî ku bergirî şaristaniya Zaxo hatî agehdarkirin li ser vê rûdanê, li cihê rûdanê amade bîn û termê her sê qurbaniyan hate derixistin û hat rewanekirin bo pizîşkiya dad. Ev rûdane bi vî şêweyî bî ku ew zarokê temen heşt salî li ser vî sîmeyî, ev ê dîmena da diyar, ser sîmeyê hatiye, xwe li vê hewzê daye. Piştî ku bavê wan zanî yek hetî di nav hewzê de hat dawî rizgar bike di bav jî xendiqiye û paşî mam li hewara birayê xwe û birazayê xwe hatiye ew jî xendiqiye. Termê her sêka ji nava vê hewzê ji layê bergiriya şaristaniya Zaxo ve hatiye derixistin û hatiye rewanekirin bo pizîşkiya dada Zaxo. Ev e dîmenê di wê hewzê ne ya ku rîdan tê de dirust bûy.